Şêx Hesen Ferhan Serokê Encûmena Hozatey ji Qamişlo li gel me ye. Şêx tu dengê min dibihîzî? Roj baş. صباح النور صباح النور وانا سعيد بتواصلي مع قناة روداو. Baş û ez kêfxweş im ku Tu gelekî bi xêr hatî. Em jî kêfxweş in. Hûn çawa nameya Ocalan dixwînin ku bi dest jî gehiştiye we, bi taybetî di wê xala ku behsa biratiya Kurd û Ereban dike û tekeziyê li ser dike? سيدي الكريم Berêz peyama berêz Rêber a Ocalan peyamek bû di dema xwe de hat bi rastî. Pêwendî di navbera Pêwendiyê di navbera Kurd û Ereban de pêwendiyên dîrokî û herdemî ne, çi li Sûriyê be, çi li Iraqê be yan jî li her welatekî dîn dema ku tu dibêjê Kurd, tu dibêjê Ereb jî. Ev Pêwendî, pêwendiya mirovatiyê ye, ya cîraniyê ye, ya hevpariyê ye, ya erdê ye, ya axê ye, pêwendiya welatekî ye. Lewma em vê peyamê ji kesekî ku berî ku Kurd be, em wî Kesî dibînin ku karîbû hevsengiyeke di navbera pêwendiya Kurd û Ereb û Xristiyan, Êzîdî, Zeredeştî karîbû vê pêwendiyê ava bike. Ev camêr ji 26 salan ve bîr û baweriyê xwe gihande xelkê. Doza Kurd ne tenê girêdayî Kurda ye. Girêdayî Ereba û Xristiyan ne em hemû li Rojhilata Navîn em girêdayî wê yekê ne ku em bi hev re bin, mirovên ne îro ez hatime ku ez çalakî min yekî ne meseleke dîplomatîk e, dîrokeke kevn e. Bavê min merhûm Şêx Ebdurehman ku Serokê Eşîra Taybû ji wê hingê ve pêwendiya wî bi Rêberê Kurd Mistefa Barzanî hebû. Pêwendiyeke kesayetî hebû. Lewma pêwendiya di navbera Eşîreta Tay çi li Iraqê be çi li Sûriyê be Kurdan re kevne ji ber serokatiya hozê li her du aliyan pêwendîdarî em weke li vir weke malbata Esaf em serokatiya hoza tay dikin. Ev peyam bi hêz bû, zelal bû pir û em weke di encûmena hoza tay de me ev peyam gihand di riya di riya rêveberiya me yî berêz de rêveberiya xweser û em çûne cem Emîrê Tayî pismamê min e ji min bi temen meztir e û medya hazir bû ew name cihê rêzgirtinê bû bi rastî dûr hoza Tayî. Hûn weke eşîrên Ereb niha li navçeyê piştî banga bo vê hevpeymaniyê hûn çaverê çi ji aliyê Kurdî dikin? Peyam berî her tiştekî di vê dema dawiyê de hinek aliyan, hinek kesan xwestin ew kesên tundrew yan hinek kesên tundrew ji her aliyekî ve di her civatekê de kesên miyanrew hene, kesê tundrew hene. Kesên ku naxwazin aramî li navçeyê çêbe hene, Sûriye weke Iraqê rastî komployên navdewletî hat, rastî girtin, teqîn, drone û her wekî din. Îro em di vê demê de. Ev demeke ku divê tê de aramî hebe, diyalog di navbera desthilata Şamê ya nû li Şamê û bi serokatiya Serok Ehmed Şer li Şamê û Rêveberiya Xweser ew jî pêwendîdarî diyalogê ye bi fermandariya Berêz General Mezlûm Ebdê. Niha rêkeftinek heye di Adarê de hate kirin em hêvî dikin ku ev rêkeftin cîbicî bibe. û nenavendî hebe li navçê lê ne birîna coğrafî ji Sûriye, Sûriye ji her kesî re ji Kurd re ji Ereb re ji Êzîd re ji Elewî re ji Durzî re lewma ev peyam hat ji bo ku dilniyayiyekî û piştrastiyekê bikin ku ev hineka ez vedigerime dibêjim hinek aliyan xwest ku jehrê berdine nav Kurd û Ereb fitneyê bikin di navbera Kurd û Erebê.